Belê gelî godarê delal, gelî temaşevanê hêja, ez birayê we Qral Îlhan. Ez ê niha çend gotinê pêşiya ji bona xatirê we bêjim. Ez hêvîdar im ku her tişt bi dilê we bê. Bi taybet ev gotinê ku ez bêjim ji bona xort û ciwanê me yê Kurd. Ez ê ji bona xatirê we bêjim silav û rê ji bona we. Dibê nav ji mal çêtir e. Dilxweşî ji zêr çêtir e. Gotin rehet e lê kirin zehmet e. Gotin kê mirî ra kirin, go mazîçî ye. Go ma kê mal ava kirin, go mêvan e. Dil ji devera go jê hêvî dikê dixeyidê. Min got dil ne sifre ye ji her kesî re vekê. Dil pîr nabê û çav têr nabê. Dil şûşe ye go carekê şikest cebar nabê. Dil ciwan e tu car pîr nabê. Dibê jina rind bihara mêrê xwe ye. Jin hem nûra çavan e hem kula dilan e. Jin heye jan e, jin heye derman e. Jin heye gul e û jin heye kul e. Jina bedew kuştin ser çêdibê. Dibê bûka salê qeşmera malê. Bûk ji kirasê xesûyê ye. Dibê dema qîz bû mîr bû, dema bûk bû wezîr bû û dema kete bin destê mêr pîr bû. Dijminê bav û kalan nabin dostê lawan. Aqil taca zerîn e, di serê her kesî de nîn e. Erê erê yê zanê ji xwe zanê, yê nizanê dinya ber wî baqê nîska ye. Yaw tiştê çû nede dû. Dibê bilind nenere, da tu kûr nekevê. Dibê heta kefa destê te reş nebê, tama dev xweş nabê. Kaniya ku te jê ava xwar, gemar neke. Yaw mirov ji nanê tûrkê xwe têr nebê, ji yê hevalê xwe têr nabê. Ji bîr nekin, siwarê hespê xelkê her tim peya ye. Dibê siwar hat, peya çû. Ji zana bipirsin û ji nezana bitirsin. Azadî ne ya kesekî ye, ji bona her kesî ye. Silav û rê ji bona we.